وی مجاره لگیال شروع سیاسی متین پیرانی استودیا کردستان بیچاره من بگیرن دست تو خیراتی که متین خوش بی نام خیلی داری که متین yani prose gehiştiye asteki çendin pengav hatına avetin gelu çekdanina PKK xu helveşandina PKK روشا سیاسی لی ترکیه جی و باکوری کردستان جی دکاری چکار گریاوی همه البته yani çekdanina PKK براستی geleki dereng maiye جبر کو سروکی PKK عبدالله öcalan چند جاران به وی شکلی داخواست کرد بس هر جاره جی به شکلی که بطال بو گهاش 25 سال شونده çekdanine اوج بو رایا گشتیا کردستان و کسین سیاست علاقدارن لکردستان باکور به تایبتی تشتکی باشه ایدی امدکارم با اوایی که راحت فکر و رامانی خو ببیجن جبر کو حتانی نها هر کرد کو فکر و رامانی خو دعانی بون زمان evlehiyên dewleta Tirk wek PKK'yî tomarbar dikin yani sucdar dikirin ku em jî PKK'yî ne her carê yani pêşiya me dihat girtin yani ev bi carekî ve em dikarin bêjin êdî aliyên dî siyasî jî dikarin bi awayekî hêsantir û rehettir fikr û ramanê xwe bikin bêjin û siyaseta xwe bidomînin. Kekê me çî niha yani çekdanîna PKK xwe hilweşandina PKK yani li Bakurê Kurdistanê em dizanin ku hejmarek rêxistinên dinên Kurdî hene û zêdebariyên wan jî partiyên Kurdistanî ne gelo ev yek derfetekê ji bo xabat, çalakî, berferehbûn, durustkirina navendek Kurdistanî dikarî amade bikin? Ev li dîtina min bi hêza û baweriya xebatên partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê tiştekî dî heye ku pir muhîm e divê mirov bîne ziman hindek alî henin hem ji hêla rewşenbîrî hem hunermendî hem siyasetmedarî em di nav xelkê de jî dengekî wisa tê ku veka ku Kurd û dewleta Tirk li hev dikin. Tiştekî wîsanî ne divê em viya baş bizanin. Ev pêvajo nek pêvajoya aştî ya weka berê. Ev pêvajo nek pêvajoya çareserî ye ku berê jî hatibû Pêvajoyekî çawa ye? Pêvajoyekî di navbera dewleta Tirk û PKK'yê de ye. Heta nek PKK jî ber ku em rayadarên PKK jî guhtar dikin hindekî wan diaxivin dibêjin me îrada xwe teslîmê îmralî kiriye serokê xwe kiriye. Ev proje di navbera dewleta Tirk û digel serokê PKK yê birêve diçe. Berpirsên HDP'yê jî navaroka ev pêvajo nizanin. Tiştê ecêb. Heta em dikarin bêjin berpirsên PKK'yê jî navaroka ev pêvajoya nizanin. Tiştekî ecêb. Ev vê derê jî xuya dike. Yani tenê di navbera Abdullah Öcalan û rayadarên dewleta Tirk yan hikûmeta dewleta Tirk de pêvajoyekê heye bi nav kirine ev jî Tirkiyeyekî bî teror. Tirkiyeyekî bê teror. Bes daxwaza û bendewariya milletê Kurd û Bakurê Kurdistan tiştekî diye. Divê partiyên siyasî, rewşenbîrên Bakurê Kurdistan, hunermend, saziyên sivîl û kesên ku alaqedarin ji bo mafê bi destxistina çarenûsa milletê Kurd divê viya bizanin ev daxwazê me hîn li bendê ye, xebatên me hîn li bendê ye. Baş e PKK çek berde ji bo milletê Kurd baş e. Yani hebûna çek. Hebûna aloziyan, hebûna şer li Bakurê Kurdistanê kekê metin yani çil sal zêdetir zirarekî gelekî mezin ku li Bakurê Kurdistanê peyda kiriye ye. Yani ev prosa nû got dest pê dike bê çek, bê silah, kêmkirina aloziyan, bê hinek nû ji bo tevgera siyasî li Bakurê Kurdistanê jî durust nake. Durust dike helbette. Ne tenê Bakurê Kurdistan. Ev tesîrekî mezin bide ser başûrê Kurdistan jî. Ji ber ku em dinêrin bi awayekî bê mane di navbera PKK, hêzên PKK û dewleta Tirk de şer heye. Tiştê em dizanin 400 gundê başûrê Kurdistan hatibû walakirin. Zêdetir. 400 gund bedelê 400,000 insan. 400,000 insan li gor hejmara başûrê Kurdistanê hejmarekî mezin e.
her iki em ji binî bifikirin ev 400 gund dikarin her gundê xwe bi awayekî jiyana xwe berdewam bikin. Elbette pirtir û mühimtir û girîngtir ev e ku Bakurê Kurdistan êdî di bin siya çekê de berê em nedikaribûn dengê xwe bikin. Xelk nedikaribû dengê xwe bikin. Rewşenbîr nedikarî ku tiştekî bibêjin. Bes aniha em bawer dikin hem ji bo dewleta Tirk, xelkê Tirk, hem ji bo milletê Kurd, hem ji bo hêzên siyasî derfeteke baş e. İnşallah em bi awayekî Kurdî û bi awayekî çalak û xebat vê valahî vê firsendê em ê binirxînin xebatê xwe bimeşînin. Niha kekê metin hemî dengên ku di çerçeveya vê proseyê de derdikevin piştgiriya proseyê dikin. Yani dibêjin bi egerên cuda bêguman heta Başûrê Kurdistanê, Cenabê Serok Barzanî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê piştgiriya xwe bo vê proseyê dane nîşanda. Li Bakurê Kurdistanê jî bi hemana awayî hemî alî dibêjin ku ev proseyekî baş e. Gelo tevlîbûna aliyên Kurdistanî di nav vê proseyê de di rewşa îro de mümkün e yan Yani em dixwazin kesên dî jî beşdar bibin. Di vê proje gereke berfirehtir bibe. Hêzên dî jî tevlî bibin. Partiyên dî jî tevlî bibin. Heger ev proje tenê di navbera PKK û dewleta Tirk de bimîne bo milletê Kurd xeteriyek mezin e em wisa dibînin. çi ye xeterî? Xeterî çi ye? Berê jî hatibû ceribandin. Berê bû PKK û dewleta Tirk tenê bi serê xwe dixwastin pêvajoya birêve bibin, bes ser neketin. Heger ji xênî hikûmet tarafên Tirk jî beşdar bibin bi awayekî berfirehî, aliyên Kurd jî bi awayekî berfirehî beşdar bibûn, belkî li vê çaxê îhtimalekî mezin serkeftin jî. Metirsiya şikestina vê proseyê heye? Yani em dibînin berê jî provokasyon gelek çêbûn. Provokasyon di nav pêvajoya aştiyê de û çareseriyê de jî me dît gelek provokasyon çêbû. Ez bawer dikim êdî her du taraf jî sûd wergirtin, êdî ders wergirtin ku pêşiya provokasyon jî bigirin, bes ihtimal e egerekî wisa heye. Kek metin yani niha dîtinek heye. Dîtinekî berfereh jî dibêjin ku ev prose ne bi dînamîkeyên navxweyî, bi dînamîkên derfeyî hatiye destpêkirin. Taybetî jî rewşa Sûriyeyê, rewşa Rojavayê Kurdistanê delber çav de hate girtin. Gelo ew konjüktûra wê demê heyî û vê proseyê destpêkir û îro wekî hevûdûye? Şuxa divê mirov viya jî bîne ziman gorankariyekî mezin li Rojhilata Navîn û seranserê Rojhilata Navîn heye. Destpêk êrişên Hemasê li ser İsraîl bû. û piştre Sûriye medî bi carkî ve hatiye guherandin. Yemen ketiye halekî Hizbullah li hêlekî ye. Wextê Sûriye rejîm têkçû hêzên İran û Rusya bi carkî ve xwe vekişiyand. Türkiye jî viya dît. Türkiye gorankariyê dît. Dixwest pêşiya wan tişta jî bigire. Ev gorankariyê edibêm qey têkçûna Sikayê Pîkos e. Biya min têkçûna Sikayê Pîkos e. Türkiye jî weka 100 sal berê dixwest pêşiya wî bigire û li gor fikra xwe, li gor berjevendiya dewleta xwe gav avêtin. Serokê PKK jî digel dewleta Tirk bi hev re dixebitin. Ev tesîrekî mezin bû. Türkiye bi lez û bes vê peyvajoyê daye destpêkirin bi xêra îmralê jî. Ji ber ku em dibînin yani mümkün e hêzên dinê navnetewî jî piştgirê vê proseyê mümkün e. Wextê em Trump dibînin di derheqa Tirkiyeyê de gotinên ecêb dibêjin heta nehatî gotin di derheqa Erdoganê de. İsrail jî tê de ye, hêzên dî jî tê de. Elbette Başûrê Kurdistan jî alaqadar e, rayedarên Başûrê Kurdistan jî alaqadarin. Mümkün e ev gorankarî Türkiye nikare bi serî xwe birêve bibe. Xêra Kurdistanê tê de heye? Elbette. Em dixwazin her çar parça. Em dixwazin Xêra Kurdistan jî tê bibe. û viya em dixwazin belê. Kurtayê em dikarin viya bêjin. Belê. Gelek spas bo te kekê Metin Pîranî mêvanê. Memnun.